Ecmaîn. Tefsîra Keşşaf Sûretê Eş-Şems ji ayeta yazdeha em ê dest pê bikin û heta Xuda kal kû derê temam bi me dê temam kirin. Sehîfe 465 e. Xudayê Teala wiha dibêje di ayeta yazdehê de Kezzebet Semûdu bi taxwaha. Qebîla Semûd tekzîba pêxemberê xwe kirin ji ber ku di gunehkariyê de ji hedê derketin. Îzîn be'ese eşqaha di isyaniyê de ji hedê derketin ku çû En xirabê wa ji bona ku wê ayeta Xweda wê devehê ku Xwedayê Teala elamet li ser nebîtiya Salih aleyhisselam çêkirbî çû wê şer jê bikê. Feqale lehu Resulullah. Sada deve seyda ve deve ew ji Hezretî Salih aleyhisselam dixwazin kî dibê acivî çiyayî devekî derkeve û em lê binêrin ev çiya şeq bi deve jê derkeve em ê bi te îmanê bînin derdikeve û îmanê jî nayînin paşê îca ku av teqsîm dibe îca şimara zor tê çi wê şer jê dikin. Belê seyda. Feqale lehum Resulullahi, Resulê Xuda Salih aleyhisselam ji we re got, Naqetallah, yanî emanet, emanet zerarê nedin vê ayeta Xuda, vê ayeta ku Xuda şiyandiye ji bona ku bibe elamet li ser sidqa Salih aleyhisselam. We suqyaha, emanet zerarê nedin xwe dûr bikin ji ava wê, ava ku jê re hatî Em bêjin melûmkirin, malûma rojik ava wa ji vê devehê re bî û rojikî ji qewmê Semûd re bî, tevlî ava wê nebin heta ku zerer bigihiyê bêav bimînê. Fekezzebûhû ewa ev we'da Salih aleyhisselam înkar kirin, feeqerûha ew deveh şer jê kirin. Fedemdeme aleyhim rabbuhum, Xwedayê Teala ezab li ser wa de şiyand, bîzenbîhim sebeb gunehê wa. Fesewwaha, Xwedayê Teala ew ezab mustewî kir di navbeyna wa de, wek hev kir navbeyna wa de, yanî ku kes jê xilas nebê. Wela yexafu uqbaha, Xweda Celle Celaluhu ji aqîbeta wî ezabê xwe jî natirsê, yanî çi bibê bila bibê, weke hina ji aqîbetê jî natirsê, kes nikarê qarşilixa Xweda bide hemberiyê Xweda re bibê. El-ba'u fî bitaxwaha misluha fî ketebtu bil-qelemî. Ev ba henekê ji bona sebebiyet e, yanî sebeb ku hîdî ji hedê derketine. Sida ew cumhur sebebiyet dibê ama Apo Zimexşerî îstîane dibêje. Ewamil jî tê bîra we Seyda. Ew şerhekî ewamilê hebû Sadullah Sexîr. Belê. Di wê de de jî dibê el ba'u lil îstîanetî ala mezhebî Zimexşerî û welî sebebiyetî ala mezhebil cumhurî. Nexwe ev qewlê wî ye ji ber wê di pêşî de behsa wê kiriye. Belê. We texwa mîna tuxyanî, ev texwa ism e ji tuxyanê, tuxyan ji vî masderî çêbûye. Tuxyan masder bi ya ê ye, ev kelîme ya î ye, ema ku texwa ism jê hatiye çêkirin bi wawê hatiye, fasalu beynel ismî we sifetî, Nehwiya ev fasl kirine navbeyna ism û sifatî de weya ereba fî fe'la di kelîma fe'layê de min bunat liyaî ev ebniyê ev bînaê ku yaî ne fasl kirine navbeyna ism û sifatê ku jê çêdibê de bi en qelebu liyae wawen fil ismî wextê ism jê çêkirine qelba ya ê xistine waw ji ber wî qosê gotine taxwa. Ve terekul qelbe fi sifatî, lê di sifatî de qelb çênekirine. Feqalu gotine, imreetun xezya ve sedya, xezya û sedya vê derê sifat in, ev ê henêkê nehatine qelbkirin, li ser eslê xwe mane. Xezya mana fedîkirin e, sedya bi mana tîbûn e herhalde. Bûne, belê, belê. Yanî mana kezzebe Semûdu bî taxwaha çi ye ku ba ji bona weke ketebtu bil qelemî ji bo sebebiyet bê, yanî fealet tekzîbe bî tuxyaniha. Bi tuxyana xwe ew tekzîba wî pêxemberî kirin. Kema teqûlu çawa tu dibêjî zalemenî bî cur'etîhî elallahî. Yanî bi sebeb ku cesaret kirin ku qarşiyê Xuda derkevin ew cesaretkirina wan dibe sebebê zulmê, dibe zulm. Weqîle kezzebet bîma uîdet bîhî min ezabîha Ca li vê derê de ew ba muteedî mane kiriye li ser gotina qîlê kezzebet bîma uîdet bîhî înkar kiriye ew ezabê ku pê hatiye weadkirin ji terefê Salih aleyhisselam ve min ezabîha ew ezabê ku zitexwa Yanî li vê derê de ev derketina ji hedê, ev toxyan ê xistiye sifet ji bo ezabî bi xwe. Li vê derê de ezab, ezab xweyê toxyanê ye. Ew ê ezabî li ser wa yanî toxyanê kiriye. Ema di yê ewil de Yanî Seyda ev ya tiştiya wa çêkiriye meriv viya fam dike. Yanî ev tawa bi hesra mudafê ku jî û mewsûfê wî jî miqeder ku ezabî û bî biya ba şixus ewkê ya ba sebebiyetê ye. Yanî bi sebeb ma û edet bî hatiye we'ddayîn qewmê salih bîhî bi wî mayî ew ma jî ku min ezabiya ew ezab jî Zî taxwa ezabê ku xwediyê taxîtiyê îca ezab dibe taxî wekî guana yê pêş. Belê. Ema li vê derê de kezzebet Ba sebebiyet e. Ne ba li vê derê de ba bayê teediyetê ye. Kezzebet yanî bayê teediyetê ye. Tekzîb tekzîba vî kirine. Tekzîba vî ezabî kirine. Ew ezabê ku Salih gotî wê ser hewe de werê ku hûn înkara min bikin tekzîba wî ezabî kirine. Belê. Ke qewlîhî feuhliku bitaxiyetî. Ew li wê derê de taxiyet yanî bi wî ezabê bi wî ezabê taxî. Yani ezab ji hudûdê xwe derketiye. Belê. Ezab Ezab yanî ezab kî pir aşirî zêde bûye yanî demek. Zêde bûye belê. Wa qara el Hesenu bi tuğwaha bi damm ta'i kel husna we ruc'a fil masadirî çawa ev wezne hinekê di masdera de tê Hesen jî ev tuğwa wekî li ser wezna husna û ruc'a xwendiye. İzin be'ese mansubun bi kezzebet kezzebet izin be'ese yanî mef'ûlê wê ye ki zarfa ji bo kezebetê ew bi texwa we ya tuxyanî kirine îzin be'ese. We eşqaha Qudar ibn Salîf in, evê eşqa em xirabê wa navê wî ye, we yecuzu en yekûnû cemaeten. Ema çêdibe ev eşqa em mena cemaet jî kê jê bigirin, wî wextî çima bi cem'kî negotiye, bêje we tewhîdû çima bi mufredkî gotiye, lî teswiyetîke fî ef'al tefdîlî îza edaftehu, wextê ef'al tefdîl tu îdafe bikî, tu teswiye dikî beynel wahidî wel cem'î wel muzekkerî wel muennesî, ji teva eynî lafz tê gotin. Û we kane yecuzu dîsa çêdibe en yuqale eşqewha. Yanî ku bi cem'kî jî werê gotin çêdibe, dîsa tê mana mufredî jê bigirî, kema tequlu efadîluhum. Yanî wextê ku dibêje efadîluhum yanî yek ji wa efadila. Efadilum cem'e yani Çuvan efadila ya seyda. Cem'eye eşqewha ew jî bi cem'ê seyda. Efadil cem'a efdalê ye. Eşqew jî cem'a eşqa ye dima. Belê. Yani vê li ser vê behsa vê dike efadil di cihê wahidî de yani mexsed pê yek bê û bi cem werê zikirkirin. Yani Ew yekê ji wa yanî eşqewha bi cem jî werê zikirkirin ema meqsed pê yek bê. Vê teşbîhê ji ber wî qasî çêdike. Wa damîru fî lehum wextê ku maqsed pê yanî cem bê wextê ku bê cem bê hîdî ew damîra lehum jî ji xwe tam raci'ê bal ve ye. Wa damîru fî lehum yecûzu en yekûne lil eşqeyne. Yanî bi wê cemaeta yan cemaeta eşqayê. Çima eşqaya we tevdîlu fi şeqawetî tevdîl di şeqawetê de ye lienne men tewellel herhalde ew xelet e lienne men tewellel eqre we başerehu ew ê ku tevlî şerjêkirinê biye û mubaşeret bi şerjêkirinê re kiriye kanet şeqawetuhu ezhere we ebleğe. Yanî evê ku evê ku serjêkirinê li xwe girtiye ne ku tevlî wî bûye. Yani evê ku üstlemiş kiriye. Men tewelle el aqle. Rast e belê. Ve naqatallahi nezbun ala tehzîrî ew tehzîr di wê derê de heye mef'ûle ji bona fi'lkî muqeder ke qewlike el esede el esede. Belê. Yanî hezir ve ihzer el esede. Ve sabiye İyyâke vel esede. İttekî nefseke minel esedî ve ettekî esede min nefsike. Esede min nefsike. Belê. Ve sabiye sabiye bi idmarî wî wextî fi'la wê dibe ev zerû naqetallahi. Ve ya ew ihzerû eqreha. Belê. Yanî xwe ji eqra wê dûr bikin ne ne ji naqetê bi xwe. Ew li wê derê mudafik muqeder e. We suqyaha xwe ji suqya wê jî ji ava wê jî ke dûr bikin fela tezwuha enha. Wê serf nekin yanî wê suqyayê serf nekin enha ji wê devehê jê jê nestînin. Wê avê ji xwe re îstîmal nekin. La tezwuha men'a devê nekin ji suqyayê enha ji suqyayê. Yan nexwe fela tezwuha yanî wê tezwu me'na serfkirin e. Wê wê suqyayê serf nekin enha ji devê yanî ji xwe re nebin. Yanî wextê hûn ji xwe re bibin hûn wê avê jê men'e dikin, jê serf dikin. Herhalde ew haşiya xwar jî. Fela tezwuha yanî devê devê men'e nekin enha ji avê. Yani ji suqyayê nebe ji avê çêda. Yanî ji suqyayê. Suqyayê. Belê. Ew yê ma ba'dê wê jî wisa dixwaze wela teste'thîrû biha aleyha. Yani la teste'thîrû biha bis-suqya aleyha alel alel naqetî. Ne wisa? Yani xwe tercîh nekin. Xwe fela tezwûha la tezwû la temna'û es-suqya anha anil naqetî. Wisa? Ya ji xwe Yani were ez belê. Di hefteyê de sê Zaten wel xwe yani wel xwarê dibêje yan Ne ew e, ne ew e, ji xwe ew dîs ew e. Ala naqetî. Ala naqetî. Yani eger eh yani nexwe la tezwûha la tezwû la temna'û es-suqya anha anil naqetî. Belê. Belê wela testesîrû wela testesîrû bîha dîsa vê suqyayê yanî ji xwe re tercîh nekin eleyha li ser wê naqetê ji xwe re nebin heta ku ew jê men'e bibe. Yanî îstesere seyda yanî mena xwe misteqil nekin yanî bila ji we tenê ranî be wisa nekin nekin ha. Îsarê yanî Îxtiyariya xwe li serê nekin. İstebed seyda bê isteesere bi şeyî ey istebedde bihi. İstebedde yanî isteqelle. İstebedde bî yanî misteqilê pê bibe. Ê ha yanî ji xwe tenê re bê av ji me tenê re ye. Em nadin devê. Ya ji xwe parî kirine. Sê çar roja ji wan re bûye rokî ji devê re bûye çûne roa devê jî men'e kirine ha. A wisa bûye ha. Têna ew jî wê gav wexta ku ji devê re bûye bi qandî deh carê li wê avê ji xwe re şîr ji devê birine ha. Ê dîsa jî qebûl nekirine belê. Kerem ke. Fekezzebuhu. Avê bi şîr qebûl nekirine. Belê. Di çi de tekzîb kirine fîma hezerehum mînhu ew tiştê ku pêxemberê wa ew jê tirsandine min nuzulil ezabî în feelu yanî wextê vê eqra naqetê bikin wê ezab li ser wa de were tekzîba belê tekzîb kirine di vî ezabê nuzula ezabê de. Fedemdeme aleyhim yanî feetbeqe aleyhim el ezab Xwedayê Teala ezab li ser wa de Yani em bêjin Xwedayê Teala ezab ser wa de aniye. Ya sida etbeqe, seyda etbeqe weke qalpaxa qalpaxa qûşxanê ku ta awa bidî serê wê six bike binê xwe. Aw sa etbeqe aleyh. Yani etbeqe mana tabaq tabaq ser wekî wada aniye weke. Wekî wî qapat kiriye, ha kiriye biniya. Ew ji xwe ew e no. Etbeqe mana wî ya. وهو من تكرير قولهم بله اف تكريرا ویە ناقەتون مدمومەتون یعنی ئەسەندە دبێژێت تەکریرا wê wê fa yanî wê dalê ye wê dalê dalik tê de heye wextê wê dalê tekrar dikî dibe dem dem. Tê gotin naqetû medmûmetû îze elbeseha şehmû wextê ku ew yaxa wê ew bezê wê qet qet yanî li ser hev çêbê tê gotin naqetûn medmûmetûn îdî wextê ku tê tekrar dikî dibe mûdem Mudemdemetun yanî demdeme aleyhim. Bizenbihim bisebebê zenbihim sebeb gunehê wa we fîhi inzarun azîmun yanî seb sebeb wî gunehî ev ezab li ser wa dibe tebeqe wa di bin xwe de dihêlê di vê derê de Seyda Seyda xêr Seyda xêra xwe wehuwe min tekrîrî qewlihim naqetun medmûmetun wî tekrar dikî dîsa. Belê. Ve huve min tekrîrê qewlihim yanî ji tekrîra vê ye yan ev halê min du mane jê fêhm kirin. Yan yan ev zêde ku tê tekrar kirin ji wê tekrarê yan nexwe ew ên dî dibêjin tekrar yanî tekrara fail fi'la wê yanî tekrara dalê. Dal du cara tu tekrar bikî ew medmûm e yek e. Demme demme yani ha weka bêje demme demme. Yani wisa nabe. Ne ewa yani yani bi tekrara dalê. Erê tekrara dalê çünkî ana ev anê bê tekrar e medmûmet. Demme ye ji demmê ye. Ha. Îja ku dalkî dinê jî tîne dibe dem deme îja wî çaxê. Dalkî dinê ku tîne ye. Yani ev tekrara lafzê jî ji bona tekrara ji bo tekrara menayê ye jî. Herê. Çimku ew di wê menê de jî Tabaqa tabaqa Yani dikevin ser hev. berê sula yani sulasiyê mucerred biye dem demme biye ji demmê biye îcar ku kirine rubaî dem deme dalkî ku nava her du mîma de zêde kirine Belê belê ne ji wisa ye. demmemê ye belê ji demmemê ye hîdî dalkî zêde dikin dibê dem deme. Ji demmemê na ji demmê ye. Demme. Demme. Demme tişa belê. Belê. Ve fî inzarun azîm û di vê derê de tirsdarik mezin heye bi aqîbeti zenbî aqîbeta guneha ev e. Yanî demdem e. Nexwe feala kullî muznîbin en ye'tebîre ve yehzere her însanê gunehkar lazim e ha ji xwe hebe dersê ji vê bigire hevza xwe ji guneha bike. Fesewaha eddamîru liddemdemetî ew demdema ku ji demdemê derdikeve fesew ew ha rajê bal ve ye. Ey fesewaha ew ezab wek hev kir beynehum navbeyna wa de. Yanî lem yuflit mînha sagîruhum wela kebîruhum. Ne piçûk ne mezin jê xilas nebî. Şamilê ser teva hat. Wela yexafu uqbaha yanî aqîbeteha ji aqîbeta wî ezabî Xuda natirsê we tebîeteha tiştê ku ji aqîbetê re çêdibin Xuda wê şûn de çi bibê Xuda jê natirsê. Kema yexafu çawa ditirsê kullu kullu muaqîbin belê Kullu muaqibin minel mulûkî, çawa ew mulûkê cezadar çawa ku ditirsin, feyebqa ba'del ibqaî, yanî tam em bêjin weke soyqirimê nakin, xilas nakin, hinkî dihêlin ji bona ku sibe xwe bi wê xilas bikin ku eger tehlîkek mezin, tiştek mezin derkeve meydanê. Ema Xuda Ku temamîle jî ke xilas bike, Xwedayê Teala ji wê aqîbetê natirsê, Wela yexafu uqbaha. Belê. Ve yecuzu en yekuna damîru li semûde fesewaha yanî Semûd teswiye kiriye bi erdê ve yanî birine helakê tişt li ser wa de aniye hîdî bi erdê ve rast bîne. Ala me'na fesewaha bil erdî. Ti eser ji wa re nemaye. Weya ew fil helakî. Belê. Wela yexafu uqba helakiha. Wî wextî em mudaf kî li wê derê muqeder dike. Fesewa fesewa bil ardî ew fîl hîlakî yanî. Erê. Belê. Fesewaha bil ardî ardî de ardê ve teswiye kir. Yani binayê wan düz kir bi ardê ve demek. Ew jî weke düz kirin bi ardê ve. Belê. Yani qesda wî ji tekrarê çima eceba qey mane guherî ma berê ne wisa mane kiribû. Na. Çima te. Berê ku eza ezab li ser wan wek hev kiriye. Yanî piçûk û mezin a tev daye ber xwe ezab daye wan. Îja mana di diya wan bi erdê ve misêwa kiriye. Tam dem bû yanî ew fesewaha bil ardî çima ji damîra ew ê yanî ji damîra uqbaha çima ew guherî min ew pirsim yanî. Yanî cara ewil racê ber fesewaha racê bal ezabê. Dem deme kir. Ev ser damîra sewaha xeber da uqbaha xeber nade seyda. Fesewaha sewa demdemete ne wa? Lem yufit me sagîrum wela kebîrum wela yexafu uqbaha. Ha ine man mela cema goqê bêje damîr damîr û uqbaha min ew kir fêm kir. Ha tamam. Ama wextê ku em sewaha wextê em wê damîrê bal race bikin bal semûd ve bal semûd ve wî wextî wela yexafu uqbaha Tu nikarî vêja raci'ê bal Semûdê bikî. Belê. Wî wextî wê tu wê jî raci'ê bal Semûd ve bikî. Yanî cezadana wa Fesewa belê. Belê. وفي مصاحف أهل المدينة والشام فلا يخاف. أو شغي أو شغي يعني ضم مضافة حتى مقدرتك ولا يخاف عقباها يعني ولا يخاف عقبى هلاكها هلاك الثمود لو ما مضاف مقدرتك بله. بله. وفي مصاحف أهل المدينة والشام فلا يخافوا وفي قراءة النبي صلى الله عليه وسلم ولم يخف يعني شخوانا ترصايجي Eva hinêk carek dî jî wê bêje we fî qiraet nebiyî. Ev welê piçikî ji min re min tam xweş nabe. Yanî qiraetê pêxember jî dixê muqabilê va qiraetin dî de sankî ev qiraetin dî ne qiraetê pêxember bin. Wela ew di kîtabkî de ez lê rast hatibûm yanî ne mana ku pêxember wisa pê xwendiye ha. Belê. Ne ne wê maneyê ha. Manekî jê re hebû min ana ji bîra kiriye. Yani ew dixwaze bêje yani ev qiraet merfû'e ne meqtû'e ha. Ha ewsa ya. Yani qasda wî ew e. Welê jî xweş dibe belê. Belê. من قرأ سورة الشمس فكأنما تصدق بكل شيء طلعت عليه الشمس والقمر. بله. Tamam e. بسم الله. Em devam dikin. E tu zanî. Belê. Ne em dikarin devam bikin Erê wextê. sûret de bila bisekine şo em dikme. Bila bes e bes. E tamam. Bila bes. Emanetê Xuda şev baş.